baş. Ez mamoste Hesîna Elî me, mamosteya zanistên civakî, refa 5. Waneya me yê îro pîşesazî ye. Hûn dizanin pîşesazî çi ne, çi ye? Kî dizane pîşesazî çi ye? Gelo pîşesaziya ku li herêmê me heye pêşketî ye an na? Gelo çi pîşesazî cem me hene? Ma ma kargeh li cem me hene yan na? Ev kargehana zû de hatine avakirin an na? Ji bo ku em vê waneyê baş bizanibin ka ana werin bi hev re, em ê bi hev re waneya xwe nas bikin û şîrove bikin. Pîşesazî. Herêma me Rojavayê Kurdistanê, Bakur û Rojavayê Rojavayê Sûriyeyê di peymana 1921an de, peymana Enqara sala 1921ê de ji Bakurê Kurdistanê hatiye qutkirin. Li gorî peymana çi? Peymana Enqera sala 1921ê de ji ku Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê, Rojavayê Kurdistanê ji Bakurê Kurdistanê hatiye qutkirin. Piştî ku Rojavayê Kurdistanê ji Bakur hatiye qutkirin, êdî herêmên me ket bin destê ket bin destê desthilatdariya Ferensayê. Ev herêmana di heta sala 1946an de ma di bin desthilatdariya Ferensayê de. Ji sala 1921ên de 21ê Bakur û Rojava ji hevdû hatin cudakirin, ji hevdû hatin qutkirin, ma ket bin destê Ferensa de. Herêmên me ket bin destê Ferensa, bin desthilatdariya Ferensayê de heta sala çenda? Heta 1946an de bin destê ma di bin destê kê de? Di bin destê di bin desthilatdariya Ferensayê. Heta sala 1921an de heta sala 1946an de ma di bin desthilatdariya Ferensayê de. Piştî Ferensayê êdî çû welatê xwe vekişiya ji herêmê me ji Sûriyeyê giştî derket. Di vir de di vir de ev herêmana ketin bin desthilatdariya dewleta Sûriyeyê de. Dewleta Sûrî çi kir? Dewleta Sûriyeyê di vir de desthilatdariya xwe ser herêmê me kir û û ew tiştên ku li Sovyetê, desthilatdariya Sovyetê rêbazê wana şêwazê Sovyetê bi kar danîn, li ser me bi kar danîn. Çi dikirin? Navendîbûn li cem wa hebû û serdestî, navendîbûn û serdestî ji bo dewletê rewa dikirin. Di vê encamê de herêmên me, herêmê Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûriyeyê paşguh dikir. Kargeh li cem me tune bûn. Cihê çi kargehê hebin li herêmê me ava nedikirin. Li aliyê din, li herêmên din kargeh ava dikirin, parzûngeh ava dikirin. Çi tiştê pêwîst ji bo pêşketina wan herêman bi kar tanîn. Lê ema li herêmê me tu kargeh nehatin avakirin. Ev herêmana ji hemû aliyan de hatibûn paşguhkirin. Bi vî awayî pîşesazî li cem me pir pir kêm bû. Pir kêm bû û pir tiştik li herêmê me tune bûn. Sala 1970 de û şûn de, 1970 û şûn de di vir de desthilatdariya Sûriyê, rejîma Sûriyeyê çi kir? Dest bi avakirina bendava kirin. Du bendav ava kirin, yek jê li ser bendava Tebqayê û bendava Tişrînê. Du bendav hatine sala 1970 de du bendav hatine avakirin. Bendava Tişrînê û bendava Tebqayê. Ev bendavana ji bo çi hatine avakirin, bi armanca çi hatine avakirin? Li ser çemê Firatê du bendav. hatin avakirin ji hêla rejîma Sûriyeyê ve. Ew bendavana yek jê bendava Tişrînê bû û a di duwa jî bendava Tebqayê bû. Ev bendavaya hatin avakirin bi armanca destxistina elektrîkê û bi armanca çi? Avdaniyê. Ji bo avdaniya zeviyan, ji bo avdaniya daran, ji bo ku çandinî bi pêş bikeve. Di vir de tiştê ku li herêmê me ana li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê li cem me gaz pir e, petrol pir e, kanzayên herêmê me pir in. Lê ev kanzayên hanê, ev petrol, ev gaza ku li herêmê me hene nehatine nehatine bikaranîn. Hîn xwe ne çima? Ji ber ku lêgerîn li wa çênebûye, ji ber ku heta astekê Ji ber ku ji ber ku ew dewleta Sûriyeyê ew girîngî nedayî herêmê me, herêma me paşguh kiriye, ew herêma ya lawaz bûye, feqîr bûye, bi demê re lawaz bûye û kesê tê de jî perîşan dibin. Çi çi tiştên berhemên ku di hundirê Sûriyeyê de heye di bin desthilatdariya dewletê de ye. Wekî wekî kanza, wekî gaz, petrol çi tiştê hebin li dewletê vedigerin û di bin destê dewletê de ne. Tiştên wekî derman, derman çêkirina cawkarî, çêkirina cil û bergan evana heger çi qasî jî ê kesa bin ne girêdayî dewletê bin ama di bin kontrola dewletê de ne. Ew jî di bin kontrola dewletê de ne. Wekî me got herêmê me zengîn in bi petrolê, bi gazê, bi neftê lê ev lê ev vana heta astekê wekî berî ana me got heta astekê nehatine bikaranîn. Çima? Ji ber ku dewletê di desthilatdariya xwe bi kar aniye, ji ber ku herêmê me paşguh paşguh kirine û naxwazin ev herêmana bi pêş bikevin û ti kargeh li herêmê me nehatine avakirin. Li Kobanê li Kobanê dema Ferensiyan de dema Ferensayê de hin kargehên çemento hatine avakirin ji bilî wan kargehan tu kargeh li herêmê me tune ne. Ana di vê dema ana de hin parzûngeh li cem me çêdibin hin parzûngeh li cem me çêdibin ew ew nefta ku li cem me derdiket petrola ku li cem me derdiket ji vê dekê ji Rimêlan ji Dêra Zorê Ji herêmên me, ji bakurê, ji Rojavayê Kurdistanê, bakur û Rojhilatê Sûriyeyê welatê me zengîn e, herêmê me zengîn in bi her tiştî ser erd û bin erda xwe zengîn in. Ama ti xebat ji aliyê ji aliyê hikûmetê, ji aliyê dewletê de nehatiye kirin ji bo pêşketina van herêman. Wekî me got parzûngeh erê petrol li cem me heye, gaz li cem me heye ama parzûngeh li cem me tune ne. Dema ew petrola xam derdixistin, gaza xam derdixistin di riya boriyên mezin ji vir, ji Rimêlan, ji Dêrê, ji herêmê me, ji Swêdîkê di riya boriyên mezin ew petrola xam dibirin Kwîdekê, parzûngeh li ku hebû, Tartûs heye û li Banyas heye. Ev petrola herêmê me diçû Tartûsê û diçû Banyasê li wê de dihat êdî parzûn dibû û ji hevdu cuda dibû û dihat firotin ji hêla hikûmetê ve. Û tiştik li cem me ti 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 erêniya wê jî li ser me tune bû. Geve jî heta astekê li gorî pêdiviyên ku milet dixwestin. Di vir de me gotin tu kargeh jî li va herêma nehatin avakirin ji bilî kargeha ku kargehên çemento ê ku dema Ferensayê de li Kobanê hatibûn avakirin. Ji bilî wê ne tu kargeh li cem me tune ne. Ana ji nû vir e kargehên biçûk li herêmên me tên avakirin wekî hinek kargehên cil û bergan. Cil û bergan çêdikin, hin kargehên xwarinê, hin kargehên paqijiyê, parzûnge li ana hêdî hêdî ji nû re kargehên biçûk li herêmê me têne avakirin. Ana em werin em werin li ser bazirganiyê hinekî biaxivin. Gelo bazirganî yana çawa yê li cem e? Bazirganî çawa ye? Wekî me got, berî ana me gotibû, me got herêmên me ji hev cuda ne. Ji aliyê çi ji hev du cuda ne? Ji aliyê çandiniyê ve, ji aliyê hin herêmên me de. Ji ber ku avhewaya me a hemû herêma ne wek hev e, awayên rûerdê hemû herêmên me ne wek hev in. Ji ber wêna me got li hin herêmê me çandinî çêdibe, li hin herêmê me daristan çêdibin, li hin herêmê me lawirvanî pêş dikeve û li hin herêman jî pîşesazî bi pêş dikeve. Ji ber wêna herêmek bi tena serê xwe nikare hemû berheman, hemû pêdiviyên xwe, pêwîstiyên xwe bi dest bixe. Ji ber wê her herêmek pêwîstiya wê bi herêma din heye. Berhemên ku li herêmekê zêde dimînin, zêdeyî hacetê dimînin, ev herêmana ji bo herêmekê din tên şandin an jî ji bo dewletekê din cuda, ji bo herêmekê cuda an jî ji bo dewleteke cuda tên şandin û tiştê pêwîst jî ji wê herêmê tê standin, ji vêna re bazirganî tê gotin. Em karin dubare bikin bê bazirganî çi ye? Dema ev herêma em lê pêwîst berhemin vê herêma me hene. Wekî em bêjin herêma Cizîrê genimê me heye, cehê me heye, nêzkê me hene. Ev tiştê hanê, ev berhemên hanê li herêma me pir in. Zêdî zêdî me ne, zêdî pêdiviyê me ne. Dema ku zêde dimîne pêwîstiya me bi tiştnî din hene. Li herêma me wekî em bêjin fêkî, pirteqal, sêv, hinar em bêjin pêwîstiya me bi wa heye. Em ê em ê çi bikin di vir de? Em ê genim û cehê xwe, nîskê xwe em ê bişînin ji herêma Efrînê re û ji wir de jî em ê bi fêkî mesela mînak fêkî wekî zeytûn, zeyta zeytûna, wekî pirteqal, sêv em ê ji wan bistînin. Vir de me çi kir? Bazar, bazirganî di vir de bazirganî çêdibe. Bazirganî ew e. Herêmê me ti bazirganiya ew qasî zêde li herêmê me tune ye. Tiştê ku li cem me pir in, ceh in, genim in, petrol in, li vir hene. Ew jî têra pêdivî herêmên me dikin. Herêmê me bi hevdû distînin, dibin û dibin tiştê ku pêdiviyê zêdî me em didin herêmên cuda û tiştê ku ji me re lazim e ji herêma me re em ji wan distînin. Wekî me got petrol heye, gaz heye li herêmê Bakur û Rojavayê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê me got çi heye? Petrol heye, gaz heye, genim hene. Tiştê zêde li vê de li cem me ev in, ew jî di hundirê herêmên me de tên mezaxtin. Ka ana em werin em behsa pêwendiyan bikin. Ka em werin binerin bê pêwendî çi ne? Bi pêşketina teknolojiyê re pêwendî êdî bi pêwendiyê bi çi çêbûn, bi pêwendiyê me jî bi çi hebûn? Pêwendiyê me bi telefona hebûn, pêwendiyê me bi kovara hene, bi Bi rojnameya hene di herêmê me de jî di herêmê me de herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de pêşketin ji vê hêlê de li herêmê me çêbûn. Telefon di hundirê herêmê me de hene, înternet hene. Bi dehan bi dehan kovar û rojname li cem me hatine vekirin û weşana xwe dikin. Kanalê televîzyonê jî li cem me hene. Wekî ev tiştana jî ji civakê re pêwîst e. Ji civakê re jî pêwîst e. Tiştê ku li herêmê me çêdibin, li herêmên cuda çêdibin, tiştê ku li çar aliyê cîhanê çêdibin em dibînin digihêjin me û tiştê li cem me jî çêdibe digihêje digihêje dewletên cuda û herêmên cuda û dewletên cuda. Radyo wekî deng, televîzyon dîtin, deng û dîtin, înternet hem deng jî û hem deng û dîtin jî. Qenalên ku li cem me hatine vekirin wekî Ronahî TV, Rojava TV, Minbic û Qamişlo 4. Ji xwe rojnameyên cuda jî li cem me henin, dehan rojname jî li herêmê me hatine vekirin. Wekî mînak rojnameya a Rojava ew jî Weşana xwe dike û tiştên ku di hundirê herêmê de çêdibe, tiştên ku li cîhanê û li herêmên cuda jî çêdibe nîşanî me dide. Ji xwe kovar jî hene û ev pêşketinek jî di welatê me de, di hundirê herêmê me de pêşketin ji hêla ji vê hêlê de jî bi awayekî baş li cem me çêbûye. Em dikarin waneya xwe Hinkî vegerînin bê kanî bê ka we ji me fêm kiriye an na. Me got pîşesazî çi ye? Gelo pîşesazî li cem me pêşketiye an na? Kengî pêşketiye? Me got, me got pîşesazî li herêmê me ne ewqasî pêşketiye. Çima? Ji ber ku herêmê me di bin desthilatdariya dewletên cuda de mane, bin desthilatdarî hatiye qutkirin ji Bakurê Kurdistanê. Piştre ketiye bin desthilatdariya Ferensayê. Dema Ferensa çû, ew radestî hikûmeta Sûriyeyê kirine. Êdî Sûriyeyê herêmê me paşguh kirine, kargeh li cem me nehatine avakirin, tiştek li cem me nehatiye avakirin. Çi kargeh li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê hatibûn avakirin? Tenê kargehê Çemanto dema Ferensayê de li ku hatibûn avakirin? Li Kobanê hatibûn avakirin. Çi berhem li cem me hene? Welatê me, herêmê me bi çi zengîn in? Welatê me me got, herêmê me bi çi zengîn in? Petrola me heye, gaza me heye, kanzayên me hene, genim, ce, ev hemû li cem me hene. Ama çi tune ne? Kargeh tune ne, parzûngeh li cem me tune ne. Dema ana de ji nû tên vekirin. Kargeh, parzûngeh nû tên avakirin û tên vekirin. Em werin bazirganiyê. Me got bazirganî çawa çêdibe? Bazirganî berhemên ku zêdeyî herêmekê hebin, zêdeyî wê herêmê hebin tê şandin ji bo herêmeke din an jî dewleteke din û tiştê pêwîst ji wa tê standin em jê re dibêjin bazirganî. Bazirganî li herêmê me çilo ye, çawa ye? Bazirganiya genim heye, a petrolê heye, A gazê heye. Di kwî de tên mezaxtin û belavkirin? Di hundirê herêmên me de. Pêwendî li me çawa çêbûye? Pêwendiya me bi çi heye? Pêş bi vê pêşketina ku çêbûye, înternet li cem me heye, telefon hene, televîzyon, qenatê me, kovarê me, rojnamayê me hene. Qenatê me yê televîzyonê wekî roj wekî Ronahî, Rojava, Minbic, Qamişlo, Çar. Xwendekarê me Şêrîn ka ana werin bi hevdû re pirsê xwe yê nirxandinê çareser bikin. Ka ana werin bi hev re pirsê xwe yê nirxandinê çareser bikin. Pirsê me dibêjin çi? Pirsa yekê dibêje, Çima kargeh li herêmên me kêm in? Gelo çima kargeh li herêmê me kêm in? Berî ana me got, me got kargeh kêm in ji ber ku dewletê me di bin desthilatdariya dewlet herêmên me di bin desthilatdariya dewletên cuda cuda de mane. Êdî desthilatdarî li ser wan hatiye bikar anîn û ev herêmana paşguh bûye û ne kargeh û kargeh li herêmên me nehatine avakirin. Çima? Ji ber ku di bin desthilatdariya dewleta de maye. Pirsa diduwa li ser bazirganiyê biaxive. Ser bazirganiyê biaxive. Bazirganî me got çi ye? Dema pêdiviyê herêmekê berhemên ku li herêmekê hebin zêdî pêdiviyê wa bin, zêdî hewcet haceta wa bin, ew pêdivî ji bo herêmeke din an dewleteke din tên şandin û pêwîstiya wê herêmê bi çi hebe ew jî distînin ji wir, ji vê re bazirganî tê gotin. Em bêjin bazirganî çi ye? Bazirganî Me got me got ew berhemên ku zêdî pêdiviyê vê herêmê bin ji bo herêmeke din tên şandin tên şandin û tiştê pêwîst ji wê herêma din tên standin bazirganî tê gotin. Me got bazirganiya li herêmê me ew bazirganiyê ku em bêjin bêje me nînin ji ber ku dewleta herêmên me min desthilatdariya dewletê dewleta de maye. Û tenê bi tenê çi li cem me heye? Me got genim li cem me heye, gaz li cem me heye, petrol li cem me heye. Ev berhemên ku li cem me hebin jî di hundirê herêmên me de tên mezaxtin. Xwendekarên me şêrîn waneya me bi dawî bû, heta waneyeke din hûn dimînin nava xêr û xweşiyê de. Dem baş.